Dinya dinyake fanî ye. Xweda Azze ve Celle got melayîket kom kirin. Got melayîket no ez dikê xelîfekî xwe çêkime ser rûyê erdê. Melayîketa got ya Rabbî va xelîfeyê ku tu dikê çêkî li ser rûyê erdê. Dikê xûnê birjînê, fesadiyê derxê, fîtnê derxê ya Rabbî. Rabbê Alemî Azze ve Celle got ew tiştê ez zanimî win nizanin. La ilme lena illa ma allamtena. Melayketa jî got ya Rabbî rast e tu zanî em nizanin. Xweda Azze ve Celle xelîfê xwe Hezretî Adem aleyhî selam û Hezretî Hewa çêkirin di navê cennetê de hûn. Cennet şûna zewqê ye, şûna sefayê ye, şûna kêfxweşî ye. Li cennetê derd û bela û musîbet tune ne. Adem û Hewa li cennetê ketine kêfxweşiyeke mezin. Şeytan aleyhî lane bû dijminê Adem aleyhî selam, bû dijminê xelîfa, hat ku Hezretî Adem aleyhî selam ji rê derxê. Îmtihan dikê li cennetê dest pê bikê. Xweda Ezze ve Celle ji Adem aleyhî selam û Hewayê re got ku, Binêrin va cenneta min ji we re çêkir, lê bigerin, lê çeq bin, dilî we çi meyweyî dixwazê bixwin, dilî we çi dixwazê wê bikin. Li vê derê darek hey, nêzîke wê darê mewin, deste wê darê medin. Temam, temam ya Rabbel Alemîn. Şeytan aleyhî lane kete bin çengê Hewa û Ademê, jê re got ku binêrin cennet çiqasî ye xweş e, nîmetê cennetê çiqasî ye mezin in. Ama windikê rokê mirinê tehm bikine. Xweda Ezze ve Celle nefs çêkirin. Kullu nefsîn zaîqetul mewt. Her nefsek dikê mirinê tehm bikê. Got niha siweda win mirin, cennet dikê semede we biqedêye. Kete bin çengê bavê me Adem û diya me Hewayê xapandin. Adem û Hewa got em çito bikin? Em çi bikin bira em mirinê tehm nekin? Bira em ji nîmetê cennetê mehrûm nemînin. Herin ji vî darê bixwin, genim e, gu sêv e, gu çi ye se. Herin jê bixwin, mirin semede we hêdî ji ortê radiwê. Mirin semede we tune. Rawin destê xwe dirêjê kirin, ew meywa xwarin. Xweda Ezze ve Celle Adem û Hewa ji cennetê derxistin, avêtine zindanê, zindanê. Li ser rûyê dinyê ku însanek sûc dikê se, Dewlet çi dike? Her dewletekê qanûneke xwe ye. Davê binê zindana hepsa newerge. Em diwên hepis çiqasî ye giran e, zindan çiqasî ye zor e. Zindana Adem û Hewayê kê der e û Xwedê hewînî. Adem û Hewa li kê derê ketine zindanê? Hele wa carê bifikirin. Semede Adem û Hewayê ser rûyê erdê Xweda Ezze ve Celle kire zindan. Va dunya semede Adem û semede Hewayê zindan e. Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam dibêje, Dunya semede misilmana cehennem e, semede kafira jî cennet e. Çito ya Resulallah? Ê misilman hatine ser rûyê dunyê, dunya şûna îmtihanê ye. Dinya şûna derdayê, dinya ciyê musîbetayê, li dinyê mirin heye, li dinyê her di yaxê misilmana dikê nêne arekê ye, li dinyê kêfxweşî semede misilmana tune, semede wê jî dinya semede ehlel îmanê zindaneke mezin e. Zindan e, li derahanê cennet heye, cennet li hêviya me ye, li cennetê derid û bela tune, êş û keder tune, xem tune li cennetê. Ama li dinyê ku tu çi bixwazî ewa heye li ser rûyê dinyê. Rokê birayê wefat bikê, rokê bave wefat bikê, rokê ewlade wefat bikê. De kerem bikin bûn jî binêrin li ser rûyê dinyê tehm heye ya tehm tune ye. Dinya zindana misilmana ye, dinya cenneta kafira ye. Çunkû semede kafira jî piştê mirinê wextê ku ji dinyê xelas diwin arê cehennemê hêviya wan e. Li hember cehennemê dinya semede wan cennet e, li hember cennetê dinya semede me zindaneke mezin e. Adem û Hewa hatine ser rûyê dinyê ketine zindanê. Destê xwe li ber Xwedê vekirin, Ya Rabbî rokê pêşa bira va zindana biqedê. Di wê zindanê de çi nate serê wan Xwedê hewînî? Di ewlad danê kê Rabbê alemê. Navê yekî Habîl e, navê yekî Qabîl e. Dikê kezewê Adem û kezewê Hewayê bi wefatê ewladekî werê şewitandine. Hem wefatê ewladekî şehîd hem bi ewladekî qatîl dikê werê şewitandine. Bifikirin, di ewlad dane te Rabbê alemê. Yek dikê yekî bikujê. Te hem dikê bavê ewladekî qatîl bî, hem dikê bavê ewladekî şehîd bîye. Xwedê hewînî îmtihan ma ji vê îmtihanê mesir heye. Li ser rûyê dinyê tu dişixulîye, gonîk têre te nakîye, li vê derê gêçim nawê ye. Tu berî xwe didî Ewropê ye, li wê derê tu ne di wê şev e ne di wê ro ye. Tu dişixulîye, tu malî dinê kom dikîye, kome ser hev dikîye. Tu carekê jî dinêrî ku Ezraîl aleyhîsselam li Ewropê yaxê te girt, emanetê xwe şte stand, cenaze vegeriya hate vê derê. Wellehî dinya zindana misilmana ye, bîllehî dinya zindan e. Ew kesê hişê xwe yê kêm, aqilê xwe yê kin, ewana kêfî xwe bi dinê xweş dikin. Kêfî misilmana bi vê dinê xweş navê. Çunki misilman zanê yekî bira teşbîxê de xeta newê. Şexsekî dawençe daniye piş eniyê te surgul lêxistiye. Kî caxê dikê pêle tetîkê kê nebêliye. Xwedê hewînî dawençeyê li piş üstî te wêse. Tu teemekê ji vê dinê kanî bistînî. Dawençe li piş üstî megiyayê. Ezraîl aleyhîsselam li piş üstî megiya sekiniye. Di camiyê de pêle tetîkê kê, li dervayî camiyê pêlê kê, deh salî di pêlê kê pênce salî din. Em nizanin, ama wellehî em yekê rind zanin. Rokê ew tetîkê dawan çê dikê li piş eniyê me, li piş üstî me de jî dikê biteqêye. Welhasilê kelam, li ser rûyê duniyê mirin heye ey misilman. Mirin heye, emrekî dirêj, em dixwazine emrekî dirêj. Xweda Azze ve Celle bira sed sal emir bidê me. Bira em heya sedî li ser dinê yaşemîş biwin. Kê ji vê dunyê çi fehm kiriye, em dikê çi jê fehm bikine. Hûn kî zanin, Hezretî Adem aleyhîsselam hezar sal, Hezretî Nuh aleyhîsselam 950 sal, Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam 203 sal, Hezretî Suleyman aleyhîsselam 560 sal li ser rûyê dunê yaşemîş bû. Kanîn, kê çi jê fehm kir, dinya eynî nolê xanekê û tu di qapiyekê re ketîkî, di qapiyê di re derketî. Dinya xan e, em jî li vê xanê ne. Em vî qapîhan re ketnêkê ya hîro ya siwa ya gaveke din. Çito gava berê em vî qapî re ketine camiyê, Got niha li mê biqedê em dikê derkevin. Di hûnê jî di qapiyekî re em ketine dunê, siweda jî em dikê ji vî qapî re derkevine. Heyatê dunyê dikê semede me biqedê ye. Pêxemberê me pê îman kirî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çûye herbê ye. Ya şêxa şês û didin e, sê mihê xa li rê de derbas bûye. 750 kîlometre rê meşiyayê çiye, 750 kîlometreyê jî vegerê hatiye bajarê Medînê ye. Qîza xwe Fatîme diwê ez herime ba bavê xwe, îro sê meh ne min bavê xwe Muhammed nedî. Tê, dinêrê bav ji camiyê derdikevê ye. Hesen û Hisênê xwe yê desta dane, xwe teve bavê xwe Hezretî Muhammed dikê. Wê kulikê li ser rûya Li ser por, li ser kinca. Bi destê xwe dadiweşîne Hezretî Fatima. Dadiweşîne kulikê bavê xwe Muhammed Mustafa û li ser bavê xwe de hêsira dibarînê. Bavê min, bavê min, tu dikê kîjaxe rehetiyê bûnîye. Min xwe dîn nedî li ser rûyê dinyê te rehetin nedî. Li ser rûyê dinyê te kêfxweşi nedî bavo. Tu dikê kîjaxe rehetiyê li ser rûyê dinyê bûnî. Bav û qîz xwe teve hevdi dikine. Li ser hev da hêsira hûr hûri dibarînine. Bere girî didê Hezretî Muhammed Mustafa bi destê xwe çavê qîza xwe Fatima da di malê ye rêj dikiye. Qîza min, qîza min, kezewa min, diya bavî xwe Fatima, kîjaxe bavê te Muhammed Mustafa, Li ser rûyê dinyê wefat bike herê axîretê. Got surgunê xwe yê li ser rûyê dinyê kî caxe xelas biwêse. Li axîretê dikê rehet bikê bavê te Muhammed Mustafa. Li axîretê dikê rehetiyê bûne bavê te. Li ser hev da digrîn çavê xwe şil bûne. Paşê destê xwe davê çavê Fatîmê rêj dikê da di malê. Qîza min, ez ê mizgînekê bidime te. Mizgînekê min de bavo dibêjê, dikê rokek werê, Xweda Ezze ve Celle dawê bavê te Muhammed, navê bavê te Muhammed, dikê bigeyne çar alê dinyayê ye. Got çiqasa xane hene li ser rûyê dinyê? Got çiqasa bîna hene li ser rûyê dinyê, got çiqasa daîre, got çiqasa vîlla hene se. Her kes di hindir xaniyê xwe de dikê guhê li navê bavê te Muhammed Mustafa bi wê ye. Hinek dikê bavê te Muhammed bi înkarê nas bikine, bi delaletê nas bikine, bi îmansizlixê nas bikine. Hinek jî dikê bavê te Muhammed bi îmanê nas bikin, bi hîdayetê nas bikin, bi îzzetê nas bikine dibêje. Ê elhamdulillah îro li gundê Gonigê di vê camiya mibarek de di bin vê çatiyê de me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem me bi îmanê nas kir îmanê em dikê ji çi bitirsine Em dikê ji semede çi bikewicine? Şivanekî li pêş me yê, şivanê me Hezretî Muhammed Mustafa yê. Wî şivanî heya niha kî di rê de berdayê, dikê me jî di rê de berdêye. Bira em bi dil û can bixwazin li pêrgîne wî şivanî bimeşin. Şivan, Hezretî Muhammed Mustafa yê, rehber Qur'ana Kerîm e. Heger em destê xwe bavêne Qur'anê û li riya Hezretî Muhammed de bimeşin, Wellehî dinya surgun e, dinya zindan e, piştê dinyê, piştê wefatê me Hezretî Muhammed li meydana mehserê dikê li me xudanlixê bikê. Ya Rabbî tu me ji şefaata Hezretî Muhammed bêpar nekî. Ya Rabbî tu îmana me zêde bikî. Ya Rabbî hefta çûnê riya paşînê birakê me yî Emîn rehmetî bû û riya sêşemê me teslîme heriyê kir, me şande ba te. Ya Rabbî tu destê xwe li ser re bigirî. Ya Rabbî li ba te bira mîvan bê. Ya Rabbî tu qebra wî baxçekî ji baxçê cennetê kî. Vê cemaatê bav û diyê xwe bi destê xwe teslîme heriyê kirin. Pir însanê li ber dilê wan şêrîn Ji navê destê wan şemitî nolê istêrkekê ketine bin rûyê heriyê. Ya Rabbî tu rehmê li wan miriyê cemaetê bikî. Ya Rabbî tu rehmê li miriyê ummeta Hezretî Muhammed bikî û Ya Rabbî tu rehmê li me bikî înşellah. Ya Rabbî tu rehmê li me bikî. Ya Rabbî tu me li dor Quran û sunnetê komkirin bidî. Ya Rabbî tu me ji însanê dirûst ji misilmanê dirûst bikî înşellah.